Belê. Miriyê Heram du karakter lê hene, du karakterên sembolîk in qasî min fêm kirî û di va her du karakteran de te te rexne li ser siyaseta Kurdan kiriya, te rexne li ser civaka Kurdan kiriya, li ser baweriya wan olî kiriya. Tişta min fêm kirî lê lê hew li ser yanî girîng te girîngî heya ji destê te hatiye te daye ser zimanê dayikê ku Kurd çawa siyasetê dikin lê bi zimanê dijminê xwe siyasetê dikin te xwestiye vê rexnê lê bikê lê tişta ku me fêm kirî evna te bi zimanekî gelekî polîtîk em bêjin te ev rexne kiriye zimanekî heya yanî bi qasî me dîtî ew sembolên te bi kar anîn ew nêrînên ku te lê kirin zêde polîtîk mana ji zimanekî wêjeyî zêdetir te xwestiye bersivê polîtîk bidê. Ew me em qasî me dît ew weke nizanim weke kêmasiyekê ji me re hatibû romana te. Belê. Ez ê pirsyara temam bû ez ê bersiva xwe bidim. Berî her tiştî ez yek ji wan kesan im ku prosesa em ê bêjin miyasîra min ji cîhanê re, ji jiyanê re. Her tim tiştê ku min dêşand û ku min dêşînê ew kesên ku bi bêdengî xebata xwe dikin û kes wan nabîne. Yanî bi gotineke din leşkerê nenas ku gora wî, tirba wî heye çi welatê ku heye remzeke, semboleke gora leşkerê nenas. Her wiha jî ew kesên ku xidmeta welat û miletê xwe kirine û civaka xwe kirine bi bêdengî ew leşkerê nenas in, kes guh li wan nake, windayî ne. Ji ber vê çendê jî ew gelekî min dêşand û min dêşîne. Em bixwazin nexwazin di mirgê heram de min dixwest ev vî tiştî dûkanî kirin. Ew mirivê ku her tişt da û netewa wî ew tiştê hanî nekir, bi revejiya wê yekê jî pê lê kirî. Yanî heta nehişt ku di nav goristana xwe bibeşînin wî. Ev e tiştekî diyardeke wiha ye ku civaka me de îro heye ji xwe min gelek car ev gotin gotiye. Lêv Tolstoy nivîserê wisa dibêje, Ew kesê bêdengî xebata xwe dike, cîhan Çi şêwe be, çi mijar be bi zelal hate nivîsandin yanî bi zelalî hate nivîsandin. Mirovên di çîrokê me de karakterên çîrokê me de zêde jî ji rêzê ne yanî. Ji em bêjin jiyana rojane bûye mijar yanî. Lê romanên we de yanî nexasim Miriyê Heram de wek Dawud jî gotî karakterên we ji civatê biyanî bûye. Belkî temsîliyeta tişkê dike. Ev jî li gora min êşa rewşenbîriya kurdî, kurdan dide holê. Yani êşa karakter jî ji xwe dibe êşa nivîskar. Ji ez bêjim têkiliya karakter û nivîskar hûn çawa dinirxînin vê de? Têkiliya karakter û nivîser bi her tişt gerek ez tiştekî bêjim. Berî niha min ji mamoste Mistefa got û berî ku ez bêm ser vê gotina ku min gotiye tiştekî dibêjim. Heger qehreman be yanî personê berhemê karakterê xwe taybet nestin, Bizanibe ku ew berhev tê çûyî. Nivîser jî bo xatirê ku vî xerakterî deynê kartêkirina xwe yanê vê bêjin bi rewşeke wiha proseseke ku tebîî asayî ku derbas bibe û hêdî hêdî di du tiştan de bibe xwendkirin, di rabûn û rûniştina xwe de, di kirinên xwe de û dawiya madeyê wek ku min got jî di warê riftar û zimanê wî de. Yên vir wê nivîser çawa karibe bihêlî ku ev karakterê hanê li ber qehremanê wî peyda bibe. Berê niha min got ez ger mamosta axivî got feylesofekî Yûnanî gotineke ecêb gotî. Ji kerema xwe re û jî hebikî hizra xwe ser van gotinan biristin. Dibêje xwezî dilê wî mirivî. Ew kesê ku li gora xwesteka xwe hizra xwe dike, tevkîra xwe dike û li gora hizra xwe axaftina xwe dike. Ya bisa bê bê ev însanê hanê çi qasî di hundirê xwe de azad e. Yanî em nikarin ew mirivê ku li gora xwesteka xwe hizra xwe bike û li gora hizra xwe tevkîra xwe jî gotina xwe bêje, axaftina xwe bike, ev mirivekî herî azad e di hundirê xwe de û di danûstendina xwe.